Ez Doktor Abdurrahman Abdullah Mihsin taybetbendê nexweşiyên xwînên zaroka. Evroke em dê behsa babetekê gelek giring kirin nik zaroka û her wisa girêdanayê projeya ve û bi xwarinê ve. Babetê me di ser nexweşiyê xwînê yên zaroka min rastî nexweşiyê xwînê nik zarokayê heyn. Mişetirîn wekî dibêjin an berbelavtirîn nexweşiyê xwînê kêmbûna xwînê ye. Her wisa kêmbûna xwînê me yê heyn elaqe tip wîrasetê vê heyn wekî nisaxiya, thalassemia an fiqr dem bil mîncelî. Her wisa me hindek nexweşiyê heyn elaqe tip xwarinê ve heye an bi xorakî ve heye. Vêca ku em hatin behsa ev elaqe tip xorakî ve wekî kêmbûna asinî, Kêmbûna vîtamînata bi taybet vîtamîn B12 û folîk esîd rastî sebebê wê bera bitir eleqe bi xwarinê ve heye. Ji ber hindê jî vê dayik çavdîreke lav bidite xwarina zarokî. Eger hat û meselen şeş heyvet hewlîka zarok şîrê dayikê bixwat wekî em bizanin şîrê dayikê madê asinî gelek nav de nîne divêt Emrê du heyvî an sê heyvî dest pê biket madê asnî bite zarokê xwe da misteqbelen nebite fiqridem. Çunku wasa ya ku diyar bî fiqridem heke zarokê hebit û kêmbûna asnî hebit kartêkirinê nûma zarokê diket her wasa kartêkirinê mêşkê zarokê diket. Yanî hatiye dîtinê ev zarokê hedîdê wan a madê asnî kêm û fetrê dirêj Yanî medresê wekî dibêjin tekana ya kêm bî û kêr medresê jî nehatine. Ji ber hindê gelek gelek muhîm e Ev zarokê bête îlac kirinê û nebite feqr dem. Heke em bên behsa rojiya bikin rastî heke em behsa zaroka bikin û mezina jî ev nexweşiyet heyne bêt cînê thalassemia, feqr dem mincelî îhtîmala tehemila gelek rojiya nekin. Yanî bi wana heke hat û thalassemia soxra bit ew new'ê biçîk bit îhtîmala pişên rojiya bigirin Bes xwe ji te'bê dîr bêxin, paşî vê bixwin, erdê digerim neçinê. Bes eke wat feqr dem il mîncelî bit, thalassemia kubra bit, evê te îhtîmala renge rojî dê tesîrî lê kin. Çiko eke hat tu rojî bîn û cefaf bi wan çêbî, dê tesîrê gelek gelek dê li wan kin. Her wisa ev nexweşiyê penceşêrê zaroka, eke hat tu zarok emrî ji 12 heta 15 salî bit, hinek zarokê tenê rojiya digirin. Bes bo van zaroka baştir ew e rojiya negirin. Heke em ê behsa xwarina bikin xwe çi xwarin baş e bo ev zarokê feqredem heye vêt şikênbûna asinî. Yanî divêt xwarina wan a hemî new'êt xwarinê nav de hebin an hemî new'êt xorakê nav de hebin ji karbohîdrata, protînî, ji vîtamînata meselen sewzewatî vêt gelek bixwin, fêqî vêt gelek bixwin, mirîşke, goşte ve madêt asinî gelek gelek yê di nav de hên vêt gelek bixwin û hindek xwarinê hên vêt xwe ji yê dîr biket. Meselen tiştê şirîn îhtîmal e tesîrê li fiqrê dem biket. Her wesa çayê li piştî zadî wekî dibêjin wek nerîtekê hêne xelkê piştî zadî çayê vedixwin ev dê tesîrê li hedîdî diket. Her wesa şîr meselen heke hat li gel xwarinê bite xwarinê tesîrê dê li fiqrê dem dê ket. Ji ber hindekê hat û zarokê fiqir dem bû çêbî em wekî dibên nesîhet dikin an şîret dikin evan xwarina zêde wergirin. Her wisa em bên behsa nexweşekatî bikin hindek mirovê teyn new'êt mirovayê teyn xwarinê heywanî naxwin evê giyanewîrî naxwin bo nimûne guşt e, mirîşk e, şîr e her tiştekî ji heywanetî çêbit naxwin. Wekî em bizanin ev tiştê heywanî madê vî B12 vîtamîn B12 besê nav wî de hey. Ji ber hindê jî ev nexweşiyet he heke hat û lênana Tro vegan yanî tiştê heywanî li xwe heram kîne ev te heke hat û fetreka dirêj B12 newergirin renge tesîrê li fiqridem jî bikit fiqridem jî çêkit tesîrê li demarêt an jî dibêjin li esaba bikit ji ber hindê ev nexweşe nexweşe an ev mirove vêt seredana doxtorî bikin da van vîtamîna bitê B12 da tewîda wî tiştî biket. Heke em bên behsa thalassemia bikin me got thalassemia me sê new'ê heyn yê hey ya suxra, wusta û kubra ya suxra ya biçîk e yanî dereca wan xwînê îhtîmala 10 bit 11 bit Ev e wekî dibêjin heke mezin jî bit emrî mezin bit jî ser 14 15 salî de bit reng e ev e dê şêt bigirt yanî heke hat û çû xwîna wî ne geleka kêm e ev e dê tehemila rojiyê kit bes şertekê paşîva xwe bixwe sewa îlave xwe wextê paşîvê û wekî dî jî projeyê jî gelek xwe neteebînet xwe mandî neket erdê digerim ne çitê de cefa bûçin hewit bes ev nexweşiyê dî yê feqr dem mincelî û thalassemia kubra Çiko rastiyê ve xwînan gelek geleka kêm e û xasatan feqr dem mincelî heke hat û teerrûdî cefafê bîn êk resen hestiyê wan têşit wekî dibêjin bêhna wan teng dibin ji ber hindê evê feqr dem mincelî ya baştir ew e rojiya negirin xasatan li cewê wextê germ bin yanî baştir ew e evê te rojiya negirin. Bes evê duyekî min goteke soxra bet ew şên rojiya bigirin bê kar tê kirin. Bes heke hat û yekê gir jî meselen heke thalassemia wista bit tehemilê hebit bigire jî wek me gotî vêt xwarinê bi dirist bixwit û xwe dîr biket ji şûlê teeb û ji germatiyê xwe dîr biket renge bişê girt bes ya dirist ew e negirit baştir e. Zor spas.